داخیانیش بۆرایە گشتی گەزیên me nîşaneya serfirazî hêz û bedewiya me ya azad e geziyên jinên Kurd nîşaneya hak û gel e ji ber vê çendê em ti carî li beramberî hovetiya li bedena me tê kirin em bêdeng namînin geziyên me wê her bibe tirsa hêzên tarî wê xofê bibe dilê wan weke jîn tevk li beramberî hovetiya Daeş hedeşê xwedî li bîna jinên Kurd ku yên her bi serketî em ji hemû jinên li her devera cîhanê em vê kiryarê nalet û şermezar dikin her têlek ji porên me wê bibe topeke agir wê wan bişewitîne çeteyeke girêdayî hikûmeta demikî ya Sûriyayê bi navê Ramî Eldehiş li bajarê Rexayê şervaneke yepejê şehîd dixe û piştre keziyên wê yên hûnadî qut dike ev ku ji keziyên me ditirsin û keziyên serfiraziyê her kim hebe mişûna keziyeke hezar kezî hene keziyên keçên Kurd ne tenê têrên porê lê alanên asnameya Kurdiyetiyê berxwedanê ne bîranînên çiyayan û serhişkiyan wan ku di seranserê dîrokê de dirêj dibe hildigirin em weke jinên Kurd birihê alîn bîrkan bi têlê keziyan em azadiyên misoger bikin bijî berxwedana yepejê bijî berxwedana jinên Kurd bimre çekdarên heteşê jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî